Tam baş Slavjuvara, ez Balancan Dersim, ji gundê Stilîlê me. Ez îro kurtasî behsa gundê Stilîlê bikim. Stilîlê li Bakurê Kurdistanê ye û dikeve başûr Rojavayê Nisêbînê bi 28 kilometre ye. Ji derdora 400 malan pêk tê û hejmara wê jî nêzî 2000 kes in. Ji derve Stilîlê jî bi kêmasî 500-600 malbatên me hene. Bi taybet li Stenbol, Edenê û li Qibrisin. Li gelek deverên Avrupa jî hene gundiyên me. Gelek kesên li Stenbol karê birincî wekî bêfêm kirin, girara rizê çê dikin û difroşin. Li gund jî debar gelen perî li ser çandinî û xwedîkirina heywanan e. Stilîlê bi rastî jî cihekî dîrokî û welatparêz e. Gund wek bi navê dîrokî li ser Newala Sîsibanê ye. Gundekî çiyayî ye ya Herêma Omeryan. Avahiyên nav gund yê kevin hemû bi keviran lêkirine û minyatûrek ji Mêrdînê ye. Rewşenbîr û nivîskarê Kurd Şehîd Apê Musa jî li vê bajarokê jiya ye û gora wî li nav hewşa wî de veşartiye. Her wiha Kurdên welatparêz û rêveberên Partiyên Kurdan her wext tên û gora wî ziyaret dikin. Stilîlê di her buharê de bi keskê dixemile. Avên kaniyên wê jî wek qişan e. Tevî newek berê ve jî hîna sê kanî jî diherikin. Cihê ku kanî digihêjin hev wek çem tê binavkirin. Gelê gund dehl û rezên xwe jî bi vê avê av didin. Li ser çem gelê xerabeyên aşên kevin jî hene. Spas.